Ez ê niha biçim Şamê, ji Şamê şêwirmendê Musteşarê Serokwezîrê Sûriyê Doktor Ebdulqadir Ezûz li gel min e. Doktor, dembaş sebeb çi bû ku li Hesekê şer dest pê kir û çima şer îro rawestiya? Êvar baş ji te û ji tevahiya temaşevanên kanala we re. Bêguman guman di vê yekê de tune ye ku hewldana hindek aliyan ew aliyên navdewletî ku dest bavêjin yekîtî û yekrêziya civaka Sûriyê û pêkvejiyana birêz di navbera tevahiya pêkhateyên Sûriyê de yên çandî û şaristanî de, ew bi xwe bû sedem ku çend kesên tundrew û radîkal Di nav pêkhateya kurdî de ku em ji ber wê serbilind in, em bi tevahî ji ber kurdan serbilind in ku bi awayekî şaristanî û dîrokî beşdarî di şaristaniyeta Sûriyê û di dewleta Sûriyê de kiriye. Çend grûp ku grûpên radîkal û tundrew ku êrîşî ser sazî û dezgehên dewletê kirine ku ew bi xwe xizmetê ji tevahiya pêkhate û welatiyên wê deverê re pêşkêş dikin bê ku cudahiyê têxine navbera wan. Tu dibêjî kî ne ew grûpên muteterif? Kî piştgiriya wan grûpên muteterif dike? Tu dibêjî hinek alî hene ku alîkariya wan piştgiriya wan dikin. Bêguman ew grûpa radîkal û tundrew wek got di daxuyaniya Fermandariya Giştî ya Hêzên Çekdar û Artêşa Sûriyê de hatiye ew asayîş e. Ew jî aliyê leşkerî yê Partiya Karkerên Kurdistanê pkk ye. Ku ew bi xwe jî êrîşî çend dezgeh û saziyên giştî yên dewletê kirine, wek min ji te re got ew xizmeta xizmeta tevahiya xelkê deverê dikin bê ku cudahiyê têxin navbera ev kurd e ev ereb e, vê yekê jî hişt û ev yek bû sedem ku kar bê kirin. Ku ew yek bihêle danûstandin çêbibe di nav di riya navbijêvanan re ku rewş aram bibe û çareserî bê dîtin ku ew yek bibe sedem ku her tevahiya Welatî û pêkhateyên parêzgehê aram bin û rewşa wan baş bibe, lê serhişkiya vî aliyî yê ku me behsa wî kiriye wî hişt ku dewleta Sûriyê ku bi erkê xwe re be, erkê wê yê destûrî û niştimanî li gor wê yekê ku bi çend tedbîrên Pêwîst rabe da ku dezgeh û saziyên dewletê biparêze her wisa sivîlên parêzgeha Hesekê jî biparêze. Her wisa bê ku cudahî bê kirin di navbera tevahiya Tiştekî din yanî ev kesên ku na û tu li wan nav nav li wan dikî muteterif berê hikûmeta Sûriyê pesna wan dida metha wan dikir û digot welatparêz in, wetenî ne û û ew yanî pêwendiyê me li gel wan baş in lê îro hûn bi navekî din xîtabî wan dikin hûn dibêjin asayîş in girêdayî PKK'ê ne. Yanî ev guhertineke di siyaseta Sûriyê de li hemberî li hemberî wê wan kesên ku berê dostê we bûn hûn îro nav li wan dikin muteterif. Birêz berî her tiştî dewleta Sûriyê helwêsta wê ji destpêka vî şerî de ew bi xwe piştevaniya tevahiya hêzên navxweyî û xwecihî dike di şerê dijî terorîstan de. Ew ê bi xwe jî piştevaniya hêzên gelerî, hêzên xwecihî, gelek komîteyên xwecihî û ku hêzên ê niştimanî hene ji tevahiya aliyên Sûriyê ku dewlet nêzîkî wan tev dabû û piştevaniya wan kir da ku li hember terorîstan derkevin. Armanc li hember derketina teror û tundrewiyê ye. Lê dema ku tiştekî din çêdibe, guhertinek di helwêstekê de çêdibe. Ku aliyek êrîşî ser dewleta Sûriyê û êrîşî ser sazî û dezgehên dewleta Sûriyê, her wisa êrîşî ser sivîlên bê guneh li dewleta Sûriyê bike, ew wê demê wê piştevanî wek berê nemîne. Niha mijar jî pêwîstiya vê mijarê bi çend tedbîrên taybet heye ku dewlet pê re be da ku yekîtiya Sûriyê biparêze û Belê, yanî hûn dixwazin siyaseteke we bi vî awahî heye ku hûn deverên din kontrol bikin? Meselen tu behsa asayîş, asayîş her li wir e û YPG li wir e û ewana li Qamişlê hene, li Amûdê hene, li Dirbêsiyê hene, li li Kobanê hene, li Efrînê hene, nêzîkî 300 kîlometr di destê wan hêzan de ye. Yanî hûn ê li Hesekê bisekinin ya jî ti niyeteke we heye ku hûn hûn biçin alê din yên ku di destê wan de û têxin bin kontrola artêşa Sûriyê? Birêz wek çawa birêz Serok Doktor Beşar Esed Serokê Komara Erebî yê Sûriyê zêdetirî carekê û zêdetirî hevpeyvîne û hevdîtinekê de daye xuyakirin, gotiye dewleta Sûriyê û artêşa Erebî ya Sûriyê rij de li ser vegerandina tevahiya axa Sûriyê lê tu baş dizane ku ev şer vekiriye û berfireh e. û li ser tevahiya cografyaya Sûriyê birêve diçe. Ew şer jî wek hûn dizanin êrîş tê kirin, carna berevanî tê kirin û ew tektîk e. Lê îrada dewletê ew e ku tevahiya axa Sûriyê bê vegerandin. Çi grûpek ku destê xwe daniye ser çi beşê ji Dewleta Sûriyê li derva çarçoveyên ê rewa ev wekû dagîrkirinekê, wekû êrîşekê tê dîtin û tiştekî ne rewa ye. Ew nabe bingehek ne li ser astê niştimanî û ne li ser astê qanûnî jî. Wê demê helwesta we li hemberî van vê îdara zatî çi ye ku li Rojavayê Kurdistanê hatiye avakirin bi destê TEV-DEM'ê û PYD'ê û niha hêzên wan ên eskerî Asayîş û YPG'ê diparêzin. Hel hûn ê çi bikin rêveberiya xweser? Hûn ê ji destê PYD'ê derxînin? Rêz li cem me li dewleta Sûriyê sîstemeke nenavendiya îdarî heye. Ew bi xwe jî hatiye bicihkirin di riya yasaya rêveberiya a xwecihî. Dewleta Sûriyê jî hewl daye vê yasayê pêş bixe di sala 2011 de. Lê pêdiviya wî bi cihkirineke zelal heye û tedbîrên zelal heye ku bê aktîvkirin û têgehê nenavendiya îdarî li Sûriyê hatiye bicihkirin. Ji berê de ew ne tiştekî nû ye, berê hatiye bicihkirin. Nerîn, heger nerîneke ye ji bo aktîvkirina vê yasayê ti pirsgirêk tune ye lê dema ku behsa nenavendiya siyasî bê kirin wateya federaliyê dide. Ev yek pêwîstiya yê bi çarçoveyên yasayî heye girêdana wê bi destûreke federalî ji bo dewleta Sûriyê heye heta niha jî ti biryar li ser wê nehatiye dayîn. Gel ê Sûriyê, gelê Sûriyê ew xwediyê biryarê ye û mafê gel heye ku çarenivîsa wê vê yekê destnîşan bike. Doktor yanî we cara yekemîn e hikûmeta Sûriyê dibêje em şerê PKK dikin. Hûn bi rastî li li herêma Cezîrê li muhafaza Hesekê şerê PKK dikin ku te nav li wan kir asayîş û girêdayî PKK ne? Ev mesajeke hûn ji Tirkiyê re dişînin. Bi vê yekê dixwazin riya diyalogê bi Tirkiyê re vekin, navbera xwe û Tirkiyê xweş bikin. Bi yekcarî ev tiştin neye birêz helwesta dewleta Sûriyê helwesteke stratejîk û zelal e. Ew li dijî Her kesî disekine ku êrîşî ser dezgeh û saziyên dewletê dike, çi kesê ku êrîşî ser erdê Sûriyê û serweriya Sûriyê bike, çi li nav Sûriyê be, çi li derveya Sûriyê be. Armanca armanca van êrîşan çi ye, em li ser wê disekinin û çi ke ne giring e çi kes li pişt wê disekine. Di dema pêş de wê li hemberî PYD'ê çi be û rêveberiya xweser û û sîstema federalî ku niha PYD dixwaze li Sûriyê ava bike. Wek me daye xuyakirin em bi têgeha nenavendiya îdarî re ne. û pêşxistina vê têgehê û vê yasayê bi awayekî ku ji tevahiya aliyan beşdar bin û bi welat bê avakirin, çêdibe ku ev yek cihê xwe di pêvajoya siyasî de û di paşeroja pêvajoya siyasî li Sûriye de bigire ku hikûmeteke niştimaniya berfireh bê danîn û komîteyek bo danîna destûrekî bê aktîvkirin. Her wisa wek mişter got dewleta Sûriyê ew li dijî her dewletekê disekine ku êrîşî ser erda Sûriyê û li ser welatiyên bê guneh yê Sûriyê bê bikin. Di astên bilind de yanî li gel PYD û li gel Rêveberiya Xweser hene Şam û Rêveberiya Xweser danûstandinên siyasî eskerî? Di çarçovên fermî de ev pirs û ev mijar nikarin behsayê bê kirin bi tenê di çarçoveya leşkerî û meydanî de em dikarin behsayê bikin. Wek em dizanin dewleta Sûriyê bi çend tedbîr û karan rabûye. Armanca wê ya serekî parastina yekîtiya Sûriyê, yekîtiya ax û gelê Sûriyê. Çi tiştê ku xizmeta vê yekê bike dewleta Sûriyê bersiva wê dide û xwe nêzîkî tevahiya wan aliyan dike li gor bingehên parastina serweriya Sûriyê û li hember derketina terorîstan li gor vê yekê asoyên dewleta Sûriyê gelekî berfireh in di çarçoveya li hember derketina terorê û hevkarî bi her aliyekî re ku li dijî terorê derdikeve. Her wisa ew deriyê xwe, dewletê deriyê xwe vekiriye ku tevahiya aliyên siyasî nûnerayetiya wan hebe di Baş e, îro we li ser çi xalan li hev kir doktor? Li Qamîşlo hevdîtin çêbû, te got em gihîştine sîxeyekê. Hûn li ser çi gihîştin sîxeyekê? Li ser çi sîxeyekê we li hev kir? Bibore min guhdarî nekir. Min xwest pirs min we li ser çi li hev kir? Îro şer li Hesekê sekinî rawestiya. We li ser çi xalan nuqteyan li hev kir ku heta şer bisekinê li Hesekê? Bêguman heya niha heta niha tiştekî fermî tune ye lê her kes dizane ku dewleta Sûriyê bi her karî radibe, her hewldanekê radibe. Heta berî derketina van bûyeran jî hewl daye ku bi awayekî aktîv têkeliyê bi vî aliyê re bi awayekî serekî deyne da ku rewşê kontrol bike û aram bibe, rewş aram bibe û çareserî bê dîtin ji bo vê krîza ku niha li Hesekê tê dîtin. Lê serhişkiya vî aliyê hişt ku dewleta Sûriyê bi çend karên kêrhatî re be, bi her hal, her alîkarî, her hevkarî, her danûstandinek dûrî dûrî rênmayî û biryarên navdewletî û herêmî be wê danûstandineke bi encam û serkeftî be. Doktor Abdulkadir Ezûz, Musteşarê Serokwezîrê Sûriyê bi awayekî zindî ji Şamê bi me re bûye.